Hinek ji çalakvan û nivîskarên Kurd ku li ser tora komelayetî ya Facebookê bangewaziyê dikin ku bi zimanê Kurdî li ser Facebookê binivîsin. Di nav çalakiyê bi navê Pêncşema Zimanê Kurdî. Gelo ev yek tê wata jibîrnekirina zimanê dayikê? Belê temeşevan hêja niha jî li ser vê mijarê Qado Şêrîn bi me rê ser hêla telefonê. Dem baş kak Qadir. Dem baş, silavên germ bo te bo xwe. Spas. Kak Qado ji ber çi wa we navê vê kê kir pêncşem we ji ber çi roja pêncşemê wa we taybet kir ji bo zimanê Kurdî? Ji ber çi ne rojeke din bû? Belê, pêncşem jî rojek ji hefteyê ye weke çarşem û sêşem û duşem û yekşemê û rojê din ê. Wate tu qet bi tîjê tune bû. Eger ne pêncşem ba belkî çarşem ba rojek din ji hefteyê ba. Lê tenê hêviya me ew bû ku em di vê rojê de çalakiya xwe li dar xînin û xelkê beşdarî nivîsandin û xwendina bi kurdî tenê bi zimanê kurdî bikin. Tenê projeya me ev e ku em di rojekê de tenê bên Facebook xurr û bi kurdî biaxivin. Bila kesek bi zimanê din nenivîsîne, bi zimanê xelkê nenivîsîne, bi zimanê miletên derdora me em bibêjin nabêjin ê serdest e. Lê bi zimanê xelkê tenê bi zimanê xwe xwe derbibirin, xwedî li zimanê xwe derkevin, bi zimanê dayika xwe binivîsînin û her tiştê di nava xwe de bi texmîna min dikare bi hezanî jî bê nivîsandin, bê derbirîn. Yanî tenê çalakiya me ji bo xwendin û nivîsandina bi kurdî ye. Belê kak Qadon ji aliyê kî ve hatine pêşniyarkirin ku hûn bi vî karî rabin? Na na em yanî wek pêşniyar yekê meha 12 sala çûyî min pêşniyar kir ku rojek bibe bo zimanê kurdî û ji xwe di wê rojê de zimanê kurdî hat nivîsandin û xelkê karîbû xwe bi zimanê kurdî ber bibirin û binivîsînin. Dikarin di rojê din tiştî binivîsînin. Tenê mebest jê ev bû. Lê di du birê hefteya du kesek bi navê ne Qado Şêrîn ne bi navê kesekî din nema çalakî bû a her kesê ku zikê wî li ser zimanê wî li ser zimanê dayika wî dêşe. Ana kesek xwediyê vê çalakiyê vê projeyê tune ye. Em hemû ê ku bi kurdî dixwînin û dinivîsînin em hemû xwediyê projeyê ne û ana jî yanî maşallah bi rastî Gelek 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 kes beşdar dibin û bi kurdî dinivîsînin. Yanî geşbîniyekê li ba mirov peyda dike ku êdî gelek zikêşê zimanê me hene. Pêşek hene yanî kurda dikarîbû ji 1400 salî bi ta niha xwe biparêzin û zimanê xwe biparêzin. Pêşek wê ana jî bikarin. Lê di dema globalîzmê de ku di dema înternet û vê xerîtina hane yanî welatên mezin ji li ser zimanê xwe bitirsin wek Elmanya, Fransa gelek welatê din. Û gelek ziman jî têk çûn. Êdî gerek em xwedî li zimanê xwe derkevin û pê binivîsin. Yanî hûn dibînin, hûn dibînin ew kesê bi we re beşdar dibin fêdê ji vê yekê dibînin? Çawa ez ana nameyê wa eger derfet hebe yan wext heba min karîbû hin nameya bixwînim. Yanî miroveke, mirovekî bi rastî rêzdar e, dibêje eger roja pêşenê bê ez şermezar dibim çilo ez bi zimanê xwe nizanim bixwînim û binivîsînim. Û ez soz didim, yanî mixabin ji me nivîsandî ez soz didim Qado Şêrîn ku ez ê ji ana û mehekê xwe fêrî zimanê kurdî bikim, bixwînim û binivîsînim. Bi rastî ev ji bo ne ji bo min, ji bo hemû zikêşên zimanê kurdî serkeftiyek mezin e. Bi hêviya ku her kes wek mîna zikêşên zimanê xwe be û xwedî li zimanê xwe derkeve û di vê rojê de, di hemû rojan de yanî hêviya me ew e ku di hemû rojan de ne tenê di pêşema ziman de, di her Yanî yanî kak kak Qado tu dibînê ev rêyekê ji bo fêrkirina ziman. Yanî tu vêna jî tu dibînê rêk. Belê jî gelek spas. Çalakiyek heye ji bo ku di vê rojê de tenê bi yanî dixwazim tiştekî ji xwişka xwe re şirove. Di vê rojê de kî hewl dide bi zimanê kurdî ra şaş binivîsîne em laykê dibênê. Yanî em kêfxweşiya xwe jê re diyar dikin. Tenê bila bi kurdî binivîsin, şaştî hebin ew şaştî dikarin xwe rast bidin. Mirov dikare xwe fêr bike. Bi fêrkirina zimanê kurdî jî gelkî hesan e. Em her pênşem em elfabeya kurdî dadixin, em nivîsa nivîsa dadixin, em tîpê kurdî dadixin. Yanî çalakî ne tenê ji bo xwendin û nivîsandinê em gelek tiştan jî li gel wê dikin. Û ne ez tenê ana gelek bi min re hene em bi hevdû re yanî bi rastî Em berdûr in, em her tiştî mamika dadikin, çîroka dadikin, serpêhatiya dadikin, meteloka dadikin. Yanî çalakî gelekî berfireh e û em yanî bi rastî em hemû hevdû jî nas nakin lê. Çi kesê xwedî li zimanê xwe derdikeve em pê kêfxweş dibin û ew xwediyê vê projeyê ye. Belê gelek spas Qado Şêrî nivîskar ji Holenda me re bû ser hêla telefonê dem baş.